Rejima İran bi salane ji bo domandina destilatlariya xwe li hember hemû muhalefetin taybet jî li ser jinan û Kurdan polîtikayek dijwar û xovane dimeşîne. De heman demê de qetilkirina Mehsa Jina Emînî li aliyekî hovîtiya rejimên carekî din nîşan da û li aliyê din jî bû sedama berxwedanekî dîrokî. Ev pela berxwedana ya ku bi taybet li bajarên Rojhilatê Kurdistanê belav biye roj bi roj berfirehtir dibe û her ku diçe dîgîje astekî bilindtir. Serhildanê gelê Kurd û jinên Kurd hêviye mirovahiya mezin dike li hember vê berxwedana dîrokî hêzên rejime bi awayekî hovane diçin ser çalakvanan û divan protestên de heta niha heşt insanan heşt mirovan jiyana xwe jî dest dane û bi sedan jî jiwan birîndar bûne. Partiya me heta dawiye li pişt koşîna maf û azadiyê jinaye di serî de em ê jinên Kurd hemû jinên cîhanê parêzvanên pora jina Emînî em car din dubare dikin. Ev por li rojhilata navîn bibe ala gel û jinanen jinên azad em berxwedan û raperînên di piştgiriyê jinan de ne îro li haqa rojhilata mezin dibe silav dikin û car din em jî wek wan dibin dengê xwe li her qadê dengê xwe jin jiyan azadî digînin dengê jinên rojhilatên dengên jinên İranên.